Weşkeşka ra dengbêjim, ji xorva ra girgêjim. Weşkeşka ra dengbêjim, ji xorva ra girgêjim. Wey zalim, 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 wey zalim, wez bihalim. Mevli vay mevli ha, hevesi kuvveli. Hay veli, hay veli, hay sen xweşa veli. Wek ku hûn zanin zemanê Osmanlî de mesela em bêjin li aliyê Kurdistana me mîr hebî. Mîrê Hekarî, Mîrê Şirnaxê, Mîrê Cizîra Botan digotin. Mîrê Hekarî zemanê şerê Fatîh Sultan Mehmed li aliyê Îstanbulê şerê Bîzansliya de gazî Mîrê Hekarî dike, gotina dibêjin Mîrê Hekarî 10,000 ordiya xwe ve tête alîkariya Fatîh Sultan Mehmed. Îstanbulê şer dikin, wî şerî de jî gotina dibêjin milê xwe yê rastê inda dike. Şer piştî şer xilas dibe dawî dibe Fatîh Sultan Mehmed xelat dide tê, sandiqekê zêr zîw dide tê de, wî zêr zîw ji xwe re mileke hesin çê dike. Mîrê Hekarî behsa wê tiştekî dî jî dikirin, digot mesela em bêjin dawet çê bin aliyê me de mîr radbî serçopî digerin, govend digeran. Govend milê rastê diçe, dêna xwe dinê milê rastê milê mîr hesin he nikare destmalê bigerine. Milet dibê em aliyê çepê de biçin, Mîrê Hekarî bi sergovendî destmal bigerine. Reqasa xwe milê çepê de diçin, gazî mîr dikin, mîr radbe serçopî digerine. Reqasa Hekarî Vanê Başkalê Elbakê, reqasa me milê çepê em diçin. Ew jî piştî indakirina milê mîr de heta îro aliyê çepê de govenda me diçin. Gelek cara pirsiya dikin, belkî gelek însan ew ê meselê nizanin, me ji wî şeklî wî rengî bihîstiye. Reqas milê rastê diçe, reqasa me milê çepê em diçin. Gotina wê sebeba wê jî vî rengî Mîrê Hekarî milê xwe yê rastê şer de tê diçe, milê hasin nikare destmal bigerine, milê çepê govendê digerine ku mîr rabite serçopî destmalê bigerine. Herela.